Ji bo zanyariyên dawî li dor girtina serkirdeyekî DAIŞ'ê li bakurê Sûriyê û herwiha encamên êrîşa Tirkiyê li Şengalê niha peyamnêrên me Kawa Omer ji Dihokê û Zana Omer ji Qamişloyê bi me re ne. Dema we baş navên we her paşnavên we her du jî wek hev in hema û ne xizmê hev bin. Zana agahiyên dawî li dor girtina serkirdeyê DAIŞ'ê li cem te çi ne? Belê dem baş Salih ji xwe ew êrîşê ew operasyona ku hate kirin ji aliyê hêzên Hevpeymana Navdewletî û Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD ji Pêncşemê berbangê dest pê kir ku ew hêz ji bineya koalîsyonê li Xerab Işkê nêzîkî Kobanê derket û ber bi herêma Cerablusê ve çû. Ew lîderê DAIŞ'ê yê ku hatiye girtin, hat tekezkirin, hat girtin bê ku ti ziyanên bigihêjin hêzên Hevpeyman û HSD'ê. Fermandarekî payebilind yê HSD'ê tekez kir ku HSD li ser du astan di wê operasyonê de beşdar bû, yek li ser destnîşankirina cihê wî, a din jî beşdarbûna wan î rasterast di wê operasyonê de. Li gorî hate zanîn bêtir zanyariyên ji daxuyaniya Hevpeymanê got, ew lîderê DAIŞ'ê yê ku hatiye girtin destê wî di gelek êrîşa û pîlansaziya gelek êrîşan, her wiha ew lîderê bi taybetî yê beşê Sûriyê yê rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê ye. Balkêş bû piştî wê êrîşê ku piştî saet yekê berbangê ya roja pêncşemê ku biryarnameyek ji ji bo wan çekdarên bi ser Tirkiyê de li wê herêmê derket û piraniya wan deveran û binan û xalên leşkerî yê wan çekdaran hatine valakirin. Metirsî got li gor biryarnameyê ku li rastên êrîşên din werin. Hinek şopîner bawer dikin ku hin lîderên DAIŞ'ê yên din li ku li wê deverê dimînin dikarîbûn xwe veşêrin an hewleke ji bo veşartinê bû. Belê. Baş e, zana te behsa bingeha Xerab Eşkê kir li başûrê rojhilatê Kobaniyê. Gelo hêzên Amerîkî bi temamî vegeriyane wê derê? Berî çend salan bingeha wan li wê derê hebû, hebûneke wan berfireh hebû. Anha Careke din vegeriyane yan tenê beşek ji hêzên wan vegeriyane? Dikarî vê hinekî ji me re zelal bikî? Belê, ji xwe ew hêza ku balafirin û hêzên ku ji Xerab Işkê li navçeya Kobanê derketin ber bi Cerablusê ew operasyon pêk anîn, ne ku ji wê derê derketin li gorî agahiyên tekez ji bineyên koalîsyonê yên ku li herêma Cezîrê çûn wê derê û ji wê derê paşrê çûn bi aliyê Cerablusê de. Ev demeke tê behskirin ku hêzên hevpeyman vegeriyane wê deverê. Li gorî agahiyên tekez ji aliyê HSDV ji bo Dengê Amerîka eveya zelal kirin ku ti hêzekê ku li wir bimîne tine lê car carna ew dever ew bine ji aliyê koalîsyonê tê bikaranîn. Ji xwe hin raport behsa wê yekê dikin ku renge Amerîkî vegerina wan navçeyan ji ber metirsiya ku dibe Tirkiye operasyonekê bike û dema operasyoneke wiha bibe renge xelk car din bibêjin malên xwe bi cî bihêlin û eger biçin jî ber bi Herêma Kurdistana Iraqê ve biçin. Wê demê kawa em werin derbarê ew êrişên ku doh Tirkiye li Şengalê kiribûn Agahiyên û zanyariyên zêdetir li cem te di vê derbarê de hene niha? Belê. Selah wekî divî me amaje pê kirî ku êrişa firokên Tirkiya li ser qeza Şengalê hatiye kirin li nahiya Sinonê bû li binarê çiyayê Şengalê ku dikevîte bakurê qezayê. Di vê êrişê de du dirb hatine weşandin. Dirba êkê li Meclisa Gel ya Sinonê daye, li nahiya Sinonê. Dirba duwê li dikana hawlatiyekê sivîl daye. Heso Îbrahîm cêgirê hevserokê Meclisa Xoser ya Şengalê di peywendiyeka telefonî de wesa xoya kir ku dirba êkê dema li Meclisa Gel ya Sinonê day kesek hatiye kuştin û pênc kes birîndar bûyne û ji wan pênc kesa jî Du ji wan birînê we gelek sext in. Her dîsan dirba duwê dema li dukana hawlatiyekê sivîl dayî ku du birayên yek bûn di nava dukanê de bûn. Êk ji wan bira ku temenê wî 11 sal in bi navê Selah Nasir Êzdî ye xelkê Sinûnê ye. Ew hête kuştin û birayê wî jî birîndar bîtin. Digel birayê wî pênc kes hatine birîndarkirin, sê ji wan birînê we gelek sext in. Niha ev birîndare hemî li nexweşxana Cumhurî ne. Li bajarê Mûsilê. Min divêt amaje bi wê çendê bikem Salah ku Baş e Kawa, pirs pirs pirsa min di vê derbarê de ew e, bibûre ez axaftina te dibirim, xelk yanî gelo êrîşên wiha bandorê li ser rasterast li ser jiyana rojane ye xelkê, hatûçûn, kirîn firotan wiha dikin ya nakin? Min divêt ez bême ser vê mijarê. Ew Duh piştî bûyerê demildest xelkê sivîl û çalakvanên deverê yên Şengalê û yên nahiya Sinûnê pêk ve xwepîşandaneke sertaserî encam da li demjimêr 5:30 êvarî. Daxwaziyên wan yê serekî ew bûn ku hêzên asayîşê û hêzên çekdar bi giştî Şengalê û nahiya Sinûnê çol ken û û bidene derdorên deverê da ku metirsî li ser giyanê hawlatiya nebîtin. Belê Salah. Belê peyamnêrê me Kawa Omer ji Dihokê û Zana Omer ji Qamişloyê gelek spas ji bo dema we.